Gundê Dawûdiya Mele Selman bi ser Serê Kaniyê ve ye û li rojhilatî bajarê Serê Kaniyê dikeve nêzîkî 20 kîlometra û dûrî Zirganê ye yan Ebû Rasêne bi 6 kîlometr. Girek li başûrî gund heye. Ev gund nêzîkî 65 xanî tê de hene û neşteciyên gund nêzîkî 500 kesî bûn. Gelo çima ez dibêjim 500 kesî bûn ne 500 kes in? Ez ê bêm ser vê yekê di dawiya vîdeo de. Ev gund beriya 80 salî hat avakirin ji hêla Mele Selman ve. Dilovaniya Xwedê lê be. Karê gundiyan çandinî bû, çiya havînî, çiya zivistanî. Mixabin gund hat dagîrkirin ji hêla Tirkiya û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî di meha dehan de sala 2019 û gund kirin bingeheke leşgerî yan qaîdak eskerî û hemû kesên gund Kurd in û niha hemû koçber in li dervî gund in. Bi eger û sebeba dagîrkirinê û ji bo em ji bîr nekin ku dijmin her dimîne dijmin, Tirkiya û opozisyona Sûrî nahêlin termên kesekî ji gund li gund bê veşartin, gava li koçberiyê dimire. Wek nimûne Seîd Mistefa Mele Selman û ew bi xwe mixtarê gund bû. Li dervî gund çû ser dilovaniya Xwedê û nehiştin ku di mezelê gund de bê veşartin û Dawûd Mele Selman jî. Ew jî li koçberiyê jiyana xwe ji dest da û nehiştin li gund bê veşartin.